Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 23. Hedîsa heştî û yekê li derheqê îmana qewî û tewekkulê de. Ve an Ebî Bekrin radiyallahu anhu Ji Ebû Bekir, Îmam Ebû Bekir Xwedê jê raz be hatiye neqilkirin. Vêca kitêba me dibêje ve huwe ve ebûhu ve ummuhu sahabetun. Yanî Îmam Ebû Bekir, Ebû Bekir Sidîq û dayîko wî û bavê wî hemî her sê jî sehabî nin. Ew jî û dayîka wî jî bavê wî jî hemî sehabî nin. Radiyallahu anhum Xwedê ji hemiyan razî be. Qale Vêca Îmam Ebû Bekir dibêje Xwedê jê razî be, Nazartu îla îla eqdamil muşrikîne we nehnu fil gar we hum ala ruûsîna. Wextê mi min û Pêxemberê Xwedê me hicret kirî, em ji Mekkehê derketî, malê me çûbîn şikeftê va, şikefta Hîrayê va, xwe li wê de veşartibîn, deqena heta muşrik hînvîya xwe şo bibirin, vêca şikefta xwe derkevin û berê xwe bidin Medînê û bêne. Vêca wexta em şikeftê de, Nazartu îla eqdamil muşrikîne we nehnu fil gar, em şikeftê de bî, me lingên muşriko didîton. Yanî em şikeftê ve bî û ew hatibîn ber derê şikeftê li me digeran, me lingê wan didîto. Û ser serê me sekinî bî. Yanî jor ser serê me sekinî bî, manê me şikeft hûrî kûr diçe û em binê şikeftê de me ew ser serê me me didîto, min lingê wa di fetiran de didîto. Fequltu ya Resûlallah lew enne ehadehum nezere tehte qedemeyhi le ebsarena. Ya Resûlê Xwedê, ya Qasidê Xwedê, wellahî yek ji wa yanî ber pê xwe binêre, yanî li xor binêre û li ebsarena yê me bibîne, ew qo nîzîkî me bîne, ew qo em li halik xeternak de û tehlûke de yî. Feqale, Vêca Pêxemberê Xwedê hûlê ez tesellî kirim, Ma zannuke ya Eba Bekrin bîthneyni Allahu thalîthuhuma. Ti çi dibîjî ya Eba Bekir? Di di du bin, di şexs hebin, vêca sisêye we Xwedê be. Yanî yê sisê Xwedê be. Di du hevdi re bin, beco yê sisê nik wa Xwedê be, kî kore zerarê bide wa? Kî kore tiştkê wa bike? Ti kes niko tiştkê wa bike. Beco peyamberê Xwedê ne tirsa, ne ket endîşê, ne ket telaşê û beco ez ev xwe jî tesellî kirim. Got yê di du bin, beco yê sisê Xwedê be, Tu çi li derheqê we de difikirî? Tu çi li derheqê we de dibêjî? Qey tiştkê tiştkê bi we bê? Belê. Hedîsa heştî û dudwê. Ve an Ummil Mu'minîn Ummi Selemete vesmuha Hindu Hindu bintu binti bintu Ebî Umeyye Huzeyfetel Mexzûmî radiyallahu anha. Ummul Mu'minîn dayika mu'minan Dayika mu'minan Ummu Seleme ku kilfetê Pêxemberê Xwedê ye, jina Pêxemberê Xwedê ye, hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, dibêje, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne îzâ xerace min beytihî qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam wextê ji mala xwe derdiket, bi çi ji derva, derdikê ji derva ji mala xwe, hûlî dua dikir, Bismillahî ve tewekkeltu alallahî, Allahümme innî eûzû bike En udilla En adilla ew udalla En udilla ew udalla Ew ezilla ew uzella Ew azlima ew uzlama Ew echele ew yuchele aleyya Hûnê dua dikir, Bismillah, bi navê Xwedê, bi navê Xwedê derdikevim. Tewekkeltu alallah, min pişta xwe bi Xwedê girêdaye. Pişta min li Xwedê ye, pişta xwe min bi Xwedê girê daye û Allahumma ya Rabbî înnî eûzû bîke, ya Rabbî e xwe diparêzim bi te, e hefza xwe dikim bi te, en adille en ew udelle. Ez şaş bibim yan jî hin min şaş bikin. Yanî ez hina rêya şaşîtî şanî hina bidim yan jî hin min şaş bikin. Ew ezîlle ew uzelle. Yan jî ez bişemitim û yan jî bêm şemitandin. Ev xwe bişamitim ya jî hin me bişamitînin şeya rêya rast ew azlîme ew uzleme yan jî ez zilmê li hina bikim yan jî hin zilmê li min bikin ez hefza xwe dikim bi te ji va tiştê he ew echele ew yuchele aleyye yan jî ez qebatîkê yanî cahilîkê li derheqê hina de bikim, yanî bênezaketî, bênezaketîkê li derheqê hina de bikim, qebatîkê neqebê hina de bikim, derheqê hina de bikim, ew yuchele aleyye yan jî hin quretiyê û cahiliyê himberî min bikin, pêşberî min bikin, li ser quretî û cahiliyê bikin ser min, hefza xwe dikim va tiştê he. Vêca. Hûrî dua dikir û ev hedîthun sehîhun rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî we xeyruhuma, ev hedîsek sehîh e û Ebû Dawûd û Tirmizî ji xeyrî va jî alima neqil kirine kitêba xwe de cih danê. Belê hedîsa 83. Hedîsa 83. Ve an Enesin qale, qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Enes Xwedê ji raz be hatiye neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Men qale îza xerace min beytihî, kesê ji mala xwe derkeve, wate ji mala xwe derketiye, hûlî bêje, yanî vê duayê bike, Bismillahî tewekkeltu alallahî we la hewle we la quwwete îlla billah, yuqalu lehu hudîte we kufîte we wuqîte We teneha anhu şeyatîn. Bê heçî ji mala xwe derkeve vê duayê bike. Çi bêje? Bêje Bismillah. Bismillah wextê deriyê xwe veke ya derkeve ji derva bêje Bismillah bi navê Xwedê tewekkeltu alallah min tewekkula xwe berde ser Xwedê min pişta xwe bi Xwedê girê daye û wela hewle wela quwwete îlla billah Yanî xwevedana ji neqenciyê, xweparastina ji neqenciyê û xwe quwetdana bal qenciyê ve nîne ince bi Xwedê ye, ince bi quweta Xwedê. Yanî bi quweta Xwedê incex mirov bikaribe xwe ji neqenciyê û xirabiyê û tehlûka vede biparêze, mû bi quweta Xwedê incex karibe berê xwe bide qenciyê û qenciyê bike tişta ji me re feydedar û Sûddar bike inca bi quweta Xwedê ye. Vê vê hûrî bêje yuqalu lehu yanî hûrî jê re yê bê gotin. Yanî milyaketê jê re bêjin jê re hûrî bêjin hudîte te rêya rast girtiye. Te ser rêka rast î û wekûfîte Xwedê yê besê te be wewûqîte tê bêyî parastin. Xwedê besê te be û tê bêyî parastin, ti ser rêya rast î û dewam bike. We teneha anhu şeyatîn, şeytan xwe jî dûr didin. Xwe şeytan xwe jî didin alîkê, adî êdî nikarin nîzîkî wî bibin û zerarê bidin wî. Zade Ebû Dawûd, vêje ev hedîsa ha yanî gelek kitêba de cih girtiye, vêje Ebû Dawûd ev tişt lê zêde kiriye, yanî rîwayeta Ebû Dawûd de ev zêdehiya hedîsê heye, Feyeqûlû yanî şeytanû li şeytanin axer, hingê şeytan yê şeytanek din re yê bêje, Înne axer keyfe leke bi raculin qed hudiye we kufiye we wuqiye, tu çi dibêjî li derheqê zatik welî de, mirovik welî de rêya rast girtî, hudiye, rêya rast girtî, we kufiye, Xwedê besê wî, we wuqiye, hatî parastin. Tu çi derheqê wî de dibêjî? Yanî em qey em korî wî, qey em korî wî şaş bikî, qey em korî zerarkê bidî wî, na veca hîviya xwe, umîda xwe ji wî bibire. Yanî em niko wî ji rêya rast bikî. Belê, hedîsa 84ê, hedîsa 84ê. Ve an Enesin radiyallahu anhu qal, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kane exewanî ala ehdin nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme, bêje ser dewrê pêxemberê Xwedê hî pêxemberê Xwedê li heyatê di bira hebî. Di bira. Ve kane eheduhuma ye'tî nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, yekê tehta meclisa pêxemberê Xwedê, tehta sohbeta pêxemberê Xwedê, wel axeru yehterîfu, yê di ço şuxlê malê dikir. Yanî hirfa xwe, mesleka xwe pê, yanî çi nav dehlka xwe, danê xwe, pezê xwe, heywanê xwe de, yanî îşê malê dikir yê di tehta sohbeta pêxemberê Xwedê. Feşeka el-muhterifu axahu lin-nebiyyi Ew ê ku şixulker şixulê malê, edara malê pey danî, xwe cem Pêxemberê Xwedê şikayeta birayê xwe kir. Got, Ya Resûlê Xwedê ez şixul im, ev tê cem te, ev naşixule qewî. Feqale lealleke turzaqu bihî Belkî û Xwedê dewlet serê wî rizqê te dide. Yanî ew tê sohbeta me, tê meclisa me, hedîsa ji xwe re digire, dînê xwe ji xwe re pê hîn dibe û ji te re jî dibîje, ji mala xwe re jî dibîje, belkî dewlet serê wî rizqê hewe tê dayîn, Xwedê rizqê hewe dide, rizqê hewe fireh kîre, bêje ez nayê bide bila bê, carna bila bê sohbeta me. Rawahu Tirmizî we bi îsnadin sehîhin ala şertî Muslîm. Ev hedîsa ha Tirmizî neqil kiriye û bi senedek sehîh û gura muwafiqê şertên Muslîm. Yanî ew şertên Îmamê Muslîm tayîn kirîn û ji xwe re got ev gura va şerta hedîsa qeyd dikime, gura ev jî muwafiqê munasibê wa şerta ye. Behsa yeqîn û tewekulê xilas em hatî babul îstiqamet, em hatî behsa îstiqametê yanî rastiyê û durustiyê, min rast û durust be, ev bêşa her derheqê wê de ye. Ya dîsa hin ayetên Quranê ji me re bixwîne, belê. Ha. Qal Allahu Teala. Yanî ewil hin ayetê Quranê pêşkêşî me bike li derheqê îstiqametê de. Îstiqamet yanî rêya me rast be, mû durust be, mû vîçkûvaçî, xwehrûvaçî nejî, jiyana me jî welê rast û durust be derheqê wê de. Qal Allahu Teala, Xweda Teala hûrî gotiye, Festaqim kema umîrte we men tabe me'eke we la tetgew innehu bîma te'melûne basîr. Festaqim kema umîrte. Ya Muhammed! Çawa emrê te hatî kirin, welî rast û durust be. Welî rast û durust be. Ku çawa Xwedê emrê te kirî, welî be. We men tabe me'eke, bila yên digel te jî welî bine. Yanî sehabiyên te, hevalên te jî bila welî, çawa Xwedê emrê wa kirî, emrê hewe kirî, welî rast û durust bin. We la tatgew, yanî Rast û çepê va rast û çepê va ji rê nekevin. Yanî îfrat û tefrîtê nekin û ser xwe neç li ser xwe neçin û toxyanê nekin, ji rêka xwe dernekevin. Ne alê rastê va ne alê çepê va neçin rast û rê û ser hîdayetê bin. Û înnehu bîma te'melûne basîr Bizanbin miheqeq hûn çi bikî Xwedê pî agah e, Xwedê pê zana ye, Xwedê zane ku hûn çi bikî. Vê cih xwe hebin. Ev ayet xilas, ayetik de, Innellezîne qalû rabbunallahu thumme isteqamû tetenezzelu aleyhimul melaîketu en la texafû ve la tehzenû ve ebşirû bilcennetilleti kuntum tu'adûn. Innellezîne qalû Bêguman ew kesê ku dibêjin Rabbunallah, Rabbê me Xwedê ye, ew ê ku dibêjin Rabbê me Xwedê ye, thumma istaqamu, piştî hingê rêya rast digirin, rêya durust û rêya rêya rast digirine, rêya îstiqamet digirine, vêca welî dijîne, Tetenezzelu aleyhimul melaîketu, milyaket nazil dibin ser wa, vêca ber mirina wa, wextê ku bimirine, Milyaket nazil bên ser wa tên cem wa, dibêjin çi? Ella texafu we la tehzenu, netirsîn û mehzûn nebin, xemgîn nebin, netirsîn û xemgîn nebin. Hûn ê ne tirs hewe re heye ne xemgînî, we ebşiru bilcenneti lletî kuntum tu'edûn, mizgînî ji hewe re û ew ceneta ku Xwedê we'd kirî ji hewe re, Xwedê soz dayî hewe, mizgînî mizgînî ji hewe re, ew cenet qismetê hewe ye, ew cenet nesîbê hewe ye. Nehnu ewliyaukum fil heyati dunya we fil axire. Em li heyata hewe heyata hewe ya dinyayê de jî dostê hewe bî û li nik hewe bî û em ê li axretê de jî dostê hewe bî û li nik hewe bî. Welekum fîha ma teştehî enfusukum, Vêca li wê cenetê de tişta dilê hewa bixwaze ji hewe re heye. Dilê hewa çi bixwaze ew ji hewe re heye. Welekum fîha ma teddeûn, Tişta ku hûn bivê, hewa bivê, hûn îddia, hûn mesela bankî bila ew ji me re bê, tişta ku hûn bixwazî ew ji hewe re heye. Nuzulen min gafûrin rehîm, Ev îkramek e, Ev ziyafetek e. Rebbe heweye Xefûr û Rehîm, ew e ku mexfîreta wî pir, bexşandina wî pir û rehma wî û dilovaniya wî pir. Zatik hûlî, Rebbe heweye hûlî, zatik hûlî, ji terafê zatik hûlî, ji hewe re weke ziyafeteke, weke îkrameke ye ev ceneta he. Ew ayet jî xilas, ayetik de, Innellezîne qalû rabbunallahu thumme isteqamû, Ew kesên ku bêjin Rebbê me Xwedê ye û piştî hingê rêya rast bigirin, piştî hingê û îstiqameta xwe xira nekin, rêya xwe rast bigirin, fela xewfun aleyhim wela hum yehzenûn, ne xof ji wan re heye, ne tirs ji wan re heye û ne jî yê mehzûn bibin, ne jî yê xemgîn bibin, xemgîn nabin. Ulaîke eshabul cennetî, ev yaranên cinnetê ev in. Hovolên cinnetê ev in, ehlê cinnetê ev in, xalidîne fîha, diyê li wê cinnetê de ebedî û bi timî û her û her û her bimînin. Cezaen bîma kanû ye'melûn, weke mukafatekê ji bo ew tiştê ku wa kirîn, ew qenciyên wa wa kirîn ku li dinyayê de weke mukafateke ji wa qenciya re. Belê, ayetên derheqê îstiqametê de xilas, em hatî hedîsa 85ê li derheqê îstiqametê de. Wa an Ebî Emrin we qîle Ebî Emrete Sufyane bnî Ebdillah, ji Ebû Emre hina gotiye Ebû Emrete ye. Yanî hin bijin Ebû Emr hin bijin Ebû Emrete ji wî hate neqilkirin. Sufyanê kurê Ebdullah e. Qale, dibêje, Qultu ya Resûlallah, Qul lî fil îslamê qewlen la es'elu anhu eheden geyreke. Ji bo misilmaniya me ji te xalîk welî bîje me, şîretêk welî li min bike, ez piştî te ji kesê nexwazim wê şîretê. Yanî şîretêk êdî besê min be û kafiyê min be û min xilas bike, piştî te ez ji ti kesê wê şîretê nexwazim. Şîretêk welî û ji min re bike û peyivêk welî ji min re bêje. Qale, Qul amentu billah thumma istaqim. Got, Bêje, min îman bi Xwedê aniye û piştî hingê rast û durist be. Bîje, Amentu billah, min îman, min bawerî bi Xwedê aniye û hûnî bêje, piştî hingê rast û durist be, tê xilas bibî. Êdî tu ne hewce ti şîret din e. Rewahu Muslim, ev hedîsa he Muslim neqil kiriye, rîwayet kiriye. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta dersikiya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.